Welatiyên sê gundê ser bi nahiya Batîfa ve li ser erkê xwe 11 kîlometrên cadeya gundên xwe çêdikin û dibêjin ji ber zehmetiya cadeya pêştir ya gundên wan gelek bi zehmetî hatin û çûna gundên xwe dikirin û êdî biryar dane ji bo çêkirina cadê çaverê hikûmetê nekin lê xwazer in hikûmet xizmetguzariyên jiyanê ji bo wan dabîn bikin. Ev rêkahe Gelek û gelek nexweş bî. Hemî xelkê me gazin dedikirin. Me gelek ca digot hikûmetê bo me vê rêkê çêkin. Me hêvî ji hikûmetê dikirin. Hikûmetê digot pa vê gavê qêran e û pa vê gavê piçekê tengavî ye û. Em rabîn heta ev sal e. Ev sal e min got hema em ê rabîn wekû em wek gundî. Em dê li nav xwe hema bê şikîn û. Pêştir ev cadek me hebî gelek dîr bî û êkcarî hema rê nebî yanî île pîkem hatin û çûna pîkem haba yanî qemere nebî. Gelek cara xelkê gundê Kehnatiya û Bilêcan û Kurka bêbehr bîn ji seredana gundê dixwe île êkî pîkemek heba eger neba jî bi xwe peyda dikir û pa nedibî carek û du car jî. Daxwaz ji hikmeta Herêma Kurdistanê dikîn ka çawa me erk wekû harîkariya hikmeta Herêma Kurdistanê kire ku evrokê em dizanîn ew di qeyraneka darayî de ne divê Piştî qeyranê eger anehiya Xwedê hat û dîsa ve hikmet ser pê dixwe rawesta ve, evan her sê gunda ji bîr neket û ka çi pêwîst e bo van gunda biket. Rêveberê Nahiya Batîfa jî çênekirina cadeya wan ji bo qeyrana darayî vedigerîne û xuya dike di dahatî de wê hewl bidin xizmetguzariyan bigehînin gundên wan. Xelkê van her çend gunda hatine def me wekû ke me dîv çûn kirî keşfa vana dê texîr bi çike em ê qeyrana darayî de. Li dîv vê çendê xelkê got em ê harîkar bîn me wekû ke hikûmet me jî got em ê harîkar bîn em vê rêkê vekîn. Her tiştekê hebitin em harîkarîn ku ku xelkê me bişite ser gundê dixwe. Xelkê Efrika wekî me çêkirî yanî me hezrêkirî ku xelkê me yê daxwaz dikitin da biçite ser gundê dixwe. Em jî tiştê bi kefte qîbelê me em jî bi wan bilind kîn bidine cîhetê xwe yê bilind. Biryar bû bi kujimê sê milyar û 392 milyon dînaran 18 kîlometrên cadê ji alî hikûmetê ve hatiba çêkirin. Lê du sal derbas bûn û ew bi rapare nehate mezaxtin. Di niha de welatiyên gundên Kanyatiya û Korkê û Bilêcanê li ser erkê xwe 11 kîlometrên cadê vedikin û bi nêzîkî 100 milyon dînaran dihête xemlandin. Çaverêkirin dirêj bê. Xwest li ser jiyana gundan zêdetir lê hat. Gundî dibêjin çi diçe bila biçe. Girîng helmijîna hewayekê paqij, bêbehr nebûn ji dîmenên gundê wan e. Farûq Omer, NRT, Nahiya Batîfa.